Digo nabe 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 qîza nabe. Lê Edûlê Eyşa lê lê wayê. Ereba em dilê were te. Qurbana va çemê Diyarbekir. Kerem Meclisi taburi askeri nizam-ı likiyaki Lome digerin Mredi gololu suara ve bixir hati Lo bxir ve gerin Ma İsmail'e yo babe cemil suale çiboze Delale dili bikeçiki Lo nebverim دقولي لك جيت تجيب خير هاتي لي بخير قري ما نسمع لي يو بابي جميل سواري شي بوزي دلالي دلي تكجيكي لون بمري ما نسمع لي يو بابي جميل سواري شي بوزي كشكال مدينة شوتي لود كشري من دقو هلا سوارو لو بوش ما نزيم. هلا سوارو لو غريب زيم. سوارو حيرا قربان وقوزين الفريم لون الويمو. سوارو حيرا قربان وقوزين الفريم لون الويمو. ازي فرجك عوري رشي تاري لو سربيتيمو. ناولا مقاول كل شاب اسماعيل ايوب لو لاكي تشيبو دهلا سوارو لو غريب زيم دهلا سوارو لو بوش ما نزيم. سوارو حیرا قربان مگوز دوی دری مالا باوی خرو نشتی بلو مطالکیر مدی برک ایلی قلچا دوی دری مالا باوی مرچو لوم فالک فکر ما نفعلا في دلالي راس بو لو درو نكير ما نصالا بريفي صالي ازيات بو. bûm lo Xwedê nekir de hela siwaro lol min xerîbê de hela siwaro lo poşman ez im. Zaro qurba heyra min ê digo ez ê ne li virêm Axlo ne lê wê mo. Belê belê. Torîn ez bi qurba wez ê ewrekî reş û tarî Axlo tevlo bê mox Wez ê dosta Ismaîlê û bavê Orhanê xwe me Aylo lawkî çê mox Dehla swaroyê Xerîb ez êm Dehla swaroy bê kes wez êm Dehla swaro xerîb ez êm Ho bi dest ho bi dest ho bi dest ho narînê hey narê Ho bi dest ho dest ho dest ho sor gulê yemanê Zendê bozbazê xwesto sor gulê yemanê Zendê zorbazê xwesto sor gulê yemanê. Destê kêvan keçika bi narînê hey nar Bi destê kêvan keçika bi sor gulê yeman Kul bûne ji ber neynûka narînê hey nar Kul bûne ji ber neynûka bi sor gulê bîcarê. Narînê hey narê Ketine destê lawika sor gulê yemanê Destûn kêvan keçika bi narînê hey narê Ketine destê lawika sor gulê yemanê. Zendê bozbazên xwesto narînê hey narê Zendê bozbazên xwesto sor gulê yemanê Min ji bav û bêra dixwesto narînê hey narê Min ji bav û bêra dixwesto sor gulê yemanê. Deng lê nedê bê bavê Mihemed destê te jî sax be hinekî me jî xwest alîkariye û hinekî îro em we jî bêjin dest xweş be. Xêratina hemû temaşevan û guhdaran dikin yê ku li me guhdar dikin niha û li Bûyer FM guhdar dikin li ser pêla 103.5 ji Qamişlo ji stûdyoya Bûyer FM Silavên germ ji we re hene. Bernameya Milk û Saman a hûn lê guhdar dikin. Dûbarekirina wê roja duşembê di eynî demê de hem li ser weşana zindî jî û hem li ser FM jî. Guhdarên delal wek tê zanîn ev bername hunerî ye, filiklorî tenê dengbêj in. Di destpêka xelekê de me got tiştekî balkêş li cem mêvanê me heye. Ew beşê qesîdê Hicrê Feqan yanî Hicrê Feqan û ew jî ji çanda devera me yê yanî ku berê yanî dibistanê wan hebûn em bêjin dîwanên wan hebûn yanî em bêhtir bavê Mihemed dikare bêjin min li ser biaxive û ha ji xwe hem yanî qesîde jî jê ezber kirin û girtine. Pir pir qesîdeyên xweş li cem wî hene. Em hinekî pirsa xwe yekem ji xwe bijê bikin. Bavê Mihemed xelkê Qamişloyî lê ji ku dayik bûyî? Ez xelkê Qamişlo me, ez li gundê Berko, Berkê Şêx Hemîd marûf e, ji kê Berkê Şêx Hemîd marûf e. Ez li Berko li wê dekê. Bi rastî gundê Sînordaşî, Gurbawî, Gurbawî, Agulêyî, Enizê, Hermê Hesenê, Xecokêyî ev giştî ki hewdora me ne. Ser riya a Hesekêyî kevn e. Û tu ji xwe li Qamişlo dijî. Ez li vê yekê dijîm. Kengî wilo ev mesela behremendiya wilo ku dengbêjiyê li cem te peyda bû? Bi xwedî evaya ji kev de birê me birakî me mezin hebû. Rehma Xwedê lê bi anaka wefa bûye. Ew dengbêj bû bi rastî ew heqî wî yanî mesela mala bavê kal û em şêxitî nehiştin heqê xwe bistî. Dinîvisand. Dinîvisand şair bû hem û hem dengbêj bû. Te behs kir berî ji xwe em derbasî sînê jî bibin berî hinekî yanî tiştî wî hebûn nîvisandî jî lê wilo unda bûn. Tiştî wî hebûn gelek hebûn wek dibê ser pembo danîbû, ser nîska danîbû, ser çayê danîbû, ser tûtinê nîvisandibû. Yanî defterek çêkiribû bes ew deftera wî çû. Kes zane ku çû kê bir em zanin. Ji kê ba mana tu yanî saya wî hinekî wilo te berê xwe da vê Ew ji xwe ez dirê ji bo yanî kêfa min hingî ji dengî wî ji wîr dihat. Îca ê min jî wilo dixwest tiştê wî digotin îca ez jî hîn dibûm wilo min dixwest ez wilo bielime ku hem li erbanê jî dixist. Li erbanê jî dixist û li tembûrê jî dixist. Di jê fêr bû erbanê. Jê fêr bû tabii. Kam tiştekî qesîdakê em ji te bibîzin. Piştî ku ji xwe em ê qesîdakê ji te bibîzin lê em ê biçin navberekê. Li cem hevalê me nî kontrolê navberekê kurt li benda me bin. Em bi hêvî in ku hûn jî xeleka me bi par ve bikin, muşareke bikin ta dost û hevalên wan jî bibînin ji vê xelekê bêpar nemîn. Navberek kurt li benda me bin, qesîdeyekê em ê ji bavê Mihemed guhdar bikin. Zembîl firoş zembîla tînem Zembîl firoş zembîla tînem Li sûk û dikana digerîne Gul xatûn wî li jor dibîne Gul xatûn wî li jor dibîne û rih diçe bi qalib dimîne Xidama xwe li dûv dişîne Xidama xwe li dûv dişîne Xidamê lezke bilezîne û birincek jê re bikelîne Qaz û qumriya biqelîne Birsî ye û aqil tinîne. Bila bixwe û aqil bicivîne lew hate û mislahetê Elallah roja qiyametê. Xatûnê wez tobedarim delalê wez tobedarim tobedarê xelqê cebarim ji hukmê Rebî şermezan. Cemîl Fîroj kurkê ji Xwedê re bi delalo kurkê ji Xwedê re bêhnekî til min binihêre te li min xira kir mal û mêr. Çavê min cotek leylan e û sîngê min bexçe û bîstan e şevekê lê bike mêvan e. Elallah roja qiyametê. Xatûna em aqil temam bî û hingivîn bî li serê şana bî. Dixwarina li heftê team bî tu min bixwî tu li min heram bî. Zembîl firoş lawkê derwêş e û kerem ke tê were pêş e. Qîmetê selkê xwe bêje, qîmetê selkê xwe bêje. Yê biçûk biha bibêje û yê mezin berzê rabikêje. Û lew hate û mislahetê elallah roja qiyametê. Xatûnê wez tobedarim delalê wez tobedarim tobedarê xelqê cebarim. Hukmê Rebî şermezar im. Zembîl firoş geriya li mezelê û rêk dîbû çû serê kelê. Ew kela mîrê rewan e û bilind e bi şibrim hezar e. Xwişkelê dida vêm xwar e bi îzna padîşahê cebar. Îzna padîşahê cebar e ji xatûnê bin me xutar e. Ji Rebî me me şermezar e û elallah roja qiyametê. Cibraîl teyrê sivîk e xwe bigihîn evdê bêşîk e. Deyne ser erda nermik e bila neşke hestî û movik. Zembîl Fîroj diçûye male û hurmetê lê kir sewale. Ka heqê selkê delale biçûk birsîne li male. Hurmetê wey hurmetê te bes bike di vê qisetê. Em çûne kela bijor li bestin di kotek û zor me wesfatî padişahê zor. Tenûr hilbûn ji qudretê denan çêbû ji ne'metê. Biçûka xwe re çûn hilaketê rehmet day bavê cemaetê. Rehmel dê û bavê te û rehmel dê û bavê hazira û cemaetê. Deng li dinê bê û dest xweş bijî. Dengbêj Hikmet bavê Mihemed ev jî zembîlfiroş bi awayê feqetiyê bû yanî bi rengê feqetiyê bû û rastiya min hinek yana jî çi agahiya li ser zanibe bavê Hikme bavê Mihemed ji ber meseleya ku di hicra de bûn û yanî kes tiştekî ser wan nizanit kes tiştekî wan ezber nekirî yanî ev digere agahiyan Li ser wan zêde tinê. Yanî sebeba yê çi bû û te ji kê ev girtin ev ev qesîdana? Ev evana bi rastî bavê min jî, bavê min jî rehma Xwedê li miriyê we be, ew jî wî jî li erbanê dixist. Ji wî jî wilo qesîden wî jî digotin, qesîdê cegerxwîn bûn ê ew jî ê feqetiyê bû, feqetî jî kiribû, xwendibû. Ca me ez jê hîn bûm hinkî jê fêr jî bûm wilo ewî kêfa min di riya wî jî ji erbanêr jî hat û ji qesîdar jî hat. Hem birê te jî û hem jî her du rehmetî jî. Ew birê min jî ew birê min bi rastî ew heqî gelkî yanî di mesele negiha heqê xwe. Ew min ew rehmetiyê bi Hemed Şêxo dikaribê yanî ew bi Hemed Şêxo bi hevdû re bûn dikaribê ewî bi Hemed Şêxo jî eliman. Ê bi Hemed Şêxo ew heval bûn bi hevdû re mezin bûn. Gundê me cîran bû. Cîran na tim cem me bû. Tim cem hevdû bûn û bi hevdû re yanî heta tembûrik çêkiribû ew me berê me digot galonê zeytê hebûn. Ji wê dar û galona zeytê ji xwe kiribû tembûr. Tiştê min destpêkê de bû. Silavê me ji hemû temaşevanan re hene, ji hemû guhdaran re hene. Anha vê deqê hûn li bûyerê fêm guhdar dikin li ser pêla 103.5. Bernameya me jî Milk û Saman e. Bernameyek hunerî ye, folklorê kurdî em tê di pêşkêş dikin. Di riya va dengbêjên ku tên destê xwe didin ber guhê xwe û mewala û qewam û bûyerên berê çi qewimî bû di salên berê de dibêjin çîrokên hezkirinî, efsaneyên me yî berê bi riya wan de em guhdar dikin, diyarî we jî dikin û em jî kêfxweş in ku hûn cihê razibûna we be. Mîna tiştekî dî jî ji bavê Mihemed bibîzin lê em dixwazin mewal vê carê ka mewalekî em tiştekî ji te bîzin. Emînê Ehmed te hafiz kiriye bêjin bê ka ka em diyarî guhdara bikin em bê bê bi dilê wa be înşallah. Bavê ji xwe Ehmed ji kekê Ehmed jî me re alîkar e. Ka Emînê Perîxanê ji xwe eynî wî ez dibêjim. Erê ew ew cab gelek yanî renga hatî gotin her yekî li gor rengê xwe. Kerem bikin em lê guhdar bikin. Emînê Ehmed. De hawer delal hawer delal hawer delal o tu delalî De hawer delal hawer delal o ya tu delalî qurban. Emîro heyra qurban min go çem jê çemê lo bjêrî min dî kelek vana kelek berda lo dûv gemî bêşek hawer delal hawer delal o ya tu delalî qurban. Emîno heyra qurban min got şêrîka jorî şêrîka xwarê lo ozê bide mal kêm ez ê rabim şal û şapê Emînê Wehmed bavê şikrî bînim yadê pê ribkar kêm ez ê 20 û pêzêrê Osmanî yadê pêr qeytan. Hakim ez ê biçînim keçik al Medîna şewitî yadê şêrbaza Harkim ez ê al fêdekim izê dilê min o lo yan xisna Harkim bêjek ha wer delal ha wer delal o ja tu delalî qurba Hay. Tilwîzînî Ji xêrika mala xwe nêre wezê bûba mananekî ji wan nanê wax lo hingivînî. Nerî. Min ê xwe bavêta ser dev û lêvê Emînê Ehmed bavê Şikrî Swarê Zîqa Maqûlê Rima lo li xurînî De ha war delal a war delal a war delal Tu delal a halî kuro. Emîno heyra qurba min got şêrîka xwarê şêrîka jorê diketê em lo darkevo ta xwezî sala berê vê salê serê min û Emînê Wehmed bavê şikdî ser balgî kê yadê biba cot bi cot. Hota wê çaxê çiqa meqsed û miradê min hebûn yadê min ê ji Rebê xwe re bigot. Hota bêjek ha wer delal ha wer delal o ja tu delalî heyra hoy. Emîno serê min qurbano min ê digo ev çi silavak te şandiye bavê Mihemed lo ser silava avê Xwezê rabim silava delalê ber dilê xwe têkim qutiya zîvî wax lo devzira Avê De piştî Emînê Ehmed bavê Şikrî Swarê Sîqa Maqûlê Rima Mehra Mîral Mehra Bilolo Tu kes na Avê De hawar delal hawar delal Tu delal halî kuro. Emîno heyra qurba bigo çi silava ez te şandiyê lo ser silavê ez ê silava eziyê dilê xwe têxim qutîka zîviya dê tevzira avê ez ê bêjim Emîno kuro heyra qurba min te divê lo çima te min a avê bêjek ha wer delal ha wer delal o îca tu delalî kuro hoy. Way deng li dinê bê bavê Hemed dest xweş em car car hinekî em te dibêjin Xwe kêfxweş dibin bi rastî. Dengê we jî her sax be û em hêvîn ku xeleka me jî bi dilê guhdara be. Daxwaziya me tenê ji wa ku lînka programa me bi parve bikin. Yanî ji bo heval û dostên we jî bibînin, ji vê xeleka han jî bêpar nemînin. Bernameya Milk û Saman bernameyeke hunerî ye. Me got ji dubara wîna roja duşembê tê dubarekirin. Hûn dikarin li ser ekranê me yanî em bêjin li ser weşana me roja duşembê Bûyer Erebî diyar dibe û hûn dikarin lê guhdar bikin. Temaşevanên me tev diyê li ser weşana zindî jî Xorşîd û Nergiz û Muweffeq û Firyal û Mihemed bavê Adem jî silav ji bo te jî. Tevayên kesên li me temaşe dike silavên me ji we re hene. Em bêvînin ku xeleka me jî bi dilê we be. Hêdî hêdî jî ji xwe em strana ji dengbêjê ji xwe jî dibîzin. Ê me ez dibêjim îro em bêhtir dixwazin ji dengbêj Hikmet Bavê Mihemed em tiştê balkêş yanî tiştê li cem wî li cem her kesî peyda nabe. Yanî mesela qesîdeyan û yanî dengbêjiya qesîda em jê têr nabin dixwazim tu tiştekî dî ji bo guhdara bibêjî. Tiştê hazir kiribe em ê bibîzin. Kerem bikin. Gelî bira tewbe bikin ler gunehaj zembê giran Gelî bira tewbe bikin ler gunehaj zembê giran Qet guh nedihên milk û pera him lezzet û malê dinê Qet guh nedihên milk û pera him lezzet û malê dinê Malê dinê bê feyde ye her wek xewnek bê şibhe ye Malê dinê bê feyde ye her wek xewnek bê şibhe ye Qebra tarî mala me ye eşqa dinê guh me dinê Qebra tarî mala me ye eşqa dinê guh me dinê. Eşqa dinê hubê Xuda heçî digirt wî berneda Eşqa dinê hubê Xuda wî digirt û qet berneda Roja biçin darê dijî vê dinê de ew bigihê tu meqseda Roja biçin ew ji dinê de ew bigihê tu meqseda. Peyda nabe te ya Elî goştê qelbêm têk da kelî Peyda nabe te ya Elî goştê qelbêm têk da kelî Wê bi ser me sedbar ax û xwelî dem nebêjin wey lal min ê Wê bi ser me sedbar ax û xwelî dem nebêjin wey lal min ê. Wey lal min ê, wey lal min ê, ew qes geriyam dewra dinê. Wey lal min ê, wey lal min ê, ew qes geriyam dewra dinê. Qey xelas nedibûm ji ber vêrinê, eşqa dinê, guh me dinê. Wey saet xweş ev jî beşek dî ji qesîdekê bû qesîdeyê dî. Ev tişkê bîst hûn ji hin evên qesîde ku digotin te ji wan ezber kiriye ev tomar kirî hene Çawa yê çêkirina vana? Vana berê te dîm secelê me ew bekerê adî hebû û li şerî di cem me hebû. Îca hinek ê me kevn hebûn. Ana ki bi rastî nemane wana. Ew nemane. Ê min ji wawlo kêfa min ji qesîdar dihat min him guhdar dikir û min hîn jî ji ber dikir ji wana. Yenî ev ev karê wan ev bûn ê demên berê. Ev berê Berê ji xwe yanî demê me dê erbana dixistin. Erbane bûn. Dihatin derwî digo derwêş. Derwêş hebûn. Derwêş hebûn dihatin her hatina wa jî kengî bû di wextê mûsim de. Mûsima her mûsim wextê alemê mûsimê xwe çinî ew dihatin digeriyan erbanê wa jî bare bûn. Belê. Îca dihatin Li hewşa sekînî li dey dixistin, erbana dixistin. Li erbana dixistin. Derwêş yanî feqîr yên ku feqîr bû û em bi xwe li erbanê qesîde digotin alemê jî wê mesela ê teneka nîş diday ê cehd bû ê genim bû ê tiştî li gunda digeriyan. Li gunda digeriyan ji xwe re. Rastî min negiyan ser wa baş Na me dît ew me dît. Ew dîtin. Îca meselen em bêjin qesîdeyê digotin wan çêdikirin yan qesîde berê hebûn. Rengê gotinê wana wilo mesela hişmet tê de yê ne wek stranên evînî. Erê temam. Ev ev jî wek mesela niha ji berê digot seyda. Seyda ne? Ê me niha ka em dibê ustaz, melim. Ewana dibê seyda wê çaxê feqetî hicre hebûn û ji ji eşqê wa digotin kelîme dîndatanîn dinîvisandin. Dinîvisandin û ca ser hinka jî ser şêxê xwe digot. Hinka jî ser hişkirina dinyayê digot. Rast e. Û hinka jî ser axiretê digot. Belê. Yani ev wilo mehebetek ji wa diket dilê wa de ji eşqê dinivîsandin û davêtin ca ser şêxê xwe, ser axiretê digotin, ser dinyayê tiştê Heme tiştê wek dibêjin mewîzat û tiştê dabûn em jî gelek tiştên tecrübeyên dinyayê. Yani wek dibê îzat û ibret yanî tiştên ji xwe re ew jî dielimîn dixwendin hem ilm bûn û hem jî ji xwe re qesîde dinivîsandin û datanî jî. Rastî ev agahiyana gelek yanî muhim bûn me. Baş li ser wa tişt naskirin ênî ruhnî li ser vê beşa hanê kêm bû yanî yanî niha tu li bigere yanî beşê qesîdeyên kurmancî yên kurdî kêm in yanî û li devera me li rojava gelkî kêm bûn em belkî hinek hene li ser desta tên jimartin silavê me ji wan jî hene em wana nayên bîra me bê kîne jî bes baş yanî ez dixwazim vê pirsê bikim piştre me qesîdeyekî dî jî em ê ji te bîzin bavê Mihemed tu nefikirî tu ji xwe re Tu û hinek yanî grûpekê yan wek tîmekê çêke çend xorta bi xwe re alîkar bike û tu wan fêrî van tiştê ku li cem te heye hûn wek carê mewlûdê pêxember de meselen di munasebata de meselen. Wela wilo ev bi xwe ez difikirîm wilo vê tiştî wilo bikim bes mişkila me yanî wextê min tune. Kar Hem kar zarok yanî zarokê me çêbûn û mesela Û madiyet jî û ca şixul û zarok. Meîşet zehmet bûye. Meîşet zehmet bûye em yanî mesela valabûnê ku ji Kar ve mijûl dibe rast e. Lê yanî ez dibêjim belkî hûn dikaribin di demên pêş de heke derfet war çêbûn yanî tîmekê ji xwe re çêbikin di demên Yanî ku tê xwestin. Pirsa min ev jî vê ji xwazim ji te bikim lê piştre me qesîdekê bibîzin ji xwe. Niha wek van qesîdeyên ku tê gotin Bavê Mihemed di çi wextî de tê gotin? Em ê bêjin Mewlida Pêxember Aleyhi Selatu Weselam munasebê din wek çi meselen? Bi Xwedê civat civatî jî tê gotin. Yani wextê civat digiha hevdu berê li gunda yanî ji xwe civat bû ev televîzyon û tune bûn û tişt miştê wilo yanî wek va telefon û televîzyon enternet manternet tune bûn. Çi bû? Civat çîrok bû û erbane bû. Yani ya yekî zanîba çîroka, çîrok digot, alem ji xwe re lê goştî guhdarî dikir şevê ka xwe pê derbas dikirin. Û him jî erbane ê qesîda zanîba qesîda ji xwe re erbaneyê dixist erb û qesîde jî digotin. Şevên ka wilo derbas dibû. Em tiştekî dî ji te bîzin bavê Mihemed de qesîdeyekê dî jî Turkê bavê Mihemed dije qesîde ne û dî jî yên xweş in û berî berî derbas stûdyo de te yek jê got ez nizam ak bê bîra te hek ji xwe tu çi diyarî me bike lê ak berî niha bû em derbasî stûdyo bûn. Tamam. Em ê bidin medhê Resûl, em ê bidin medhê Resûl, Ya Reb hêviya ya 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 me bike qebûl. Ya Reb hêviya ya ya me bike qebûl, Gud heşrê de ye em nebine melûl. Gud heşrê de ye nebine melûl, Zelûl nebê ye li qiyametê. Înşellah me heye ne cennetê ye hêvî Muhemed Mustafa. Çûm Bexdayê sera bi ser ez çûm Bexdayê sera bi ser em. Şêx Ebdulqadir ser esker e koma mirîdal ser deftere ye Bexda zeft kir gulik zere ye Bexda zeft kir gulik zere. Yaho ya Geylanê dost Geylanê me de Axam were Seydêm were ye Şêxêm wekîlê ye Pêxember Axam Şê Mihemed e Sultan Seyd Ehmed e Yaho ya Xewsî Geylanê me de. Çûm Bexdayê çar derîne ez çûm Bexdayê çar derîne ye Her çar derî qubletîne her çar derî qubletîne ve Şêx Ebdulqadir riknê dîne ye ye Bexdad zeft Kêyê gulek şîn Yaho ya Geylanê dost Geylanê me de Axam were Seydêm were ye Şêxêm wekîlê ye Pêxember. Qamşê Mihemed e, Sultan Seyd Ehmed e, Yahu ya Xewsî Geylanê me de. Roja heşrê rojek teng e, roja heşrê rojek teng e. Erd û ezman me bi da deng e, erd û ezman me bi da deng e. Me gunehkaran amîne reng e, êle ku şaya hê qudretê. Cümle eşya fena dibin keyfiyetê mazul dibin aşiq dibin ibretê. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. Seyyidina Muhammed. Wey dest xweş, dest xweş bi bavê Hemed dengbêj. Xelkê bajarê Qamişloyê yanî temenê xwe ciwan e lê tiştên berê ezber kirine. Em destxweşiyê bo wî dikin. Hêvî ne ku rojekê ji roja wilo em tîmekê li dora wî bibînin wilo ji xort û yanî nûhatî givî tiştên hanê bê bê parastin. Yanî ev jî çanda me yî bi rastî seqafetek e di devera me de yî. Dixwaz çi bibêjî kerem bike. Wellahî ez jî ez jî ev jî yanî wek divê emniya min e. Ki mero anaka xortê me niha ka rastî va tişta guh nadin va tişta. Eva ya jî wek yanî divê çi ê tiştê kevn tiştê kevn wek tarîxê yanî wek tarîxa me gerek eva ya tiştê wilo winda nebin. Yanî tim hebin. Tim mero nih bike. Tim nih bibe baş e xweş e. Yanî tiştên xerîb him xerîb in û him xweş in jî. Belê rast e. Yani anaka gelek mozî ev musîqa niha çêbûye giştik deng ji deng pê tune ema maneyê xwe tune yî manayê. Belê rast e. Evaya naverokek wê heye ebret qesîdeyê navê dîrok dîrok tarîx ser kesayetiyekê dibêje hem jî ebretê dinyayê ne hem jî yanî tiştekî bi rastî berê di devera me hebû yanî em bêjin berî 60 70 salî belkî bêhtir hebû jî belkî berî 50 salî jî hîn hebû hebû rast e. Em gelekî spasiya kekê Hikmet Bavê Mihemed Dengbêj Hikmet Bavê Mihemed dikin me wî westand û ev xeleka xweş pêşkêşî me kir û diyarî guhdar û temaşevana kir qesîdeyên xweş xwe me bi qesîdakî me bi dawî bikin. Bernama me bi dawî dibe destê me ji we nabe milk û saman li benda me bin xeleka bê. Ji xwe wê mêvanekî nuh be û stranên nuh bin jî. Hem jî spasiya her du hevkarê xwe jî Arîno Palo û Hîloz Elî. Destxweş bo kekê Ehmed jî îro me li alîkar bû li ser amûreya bizqê jî. Gotinek te yî dawî jî û em ê tiştekî ji te bibîzin bavê Mihemed û tiştekî ji bo guhdar û radyo û bûyer bêjin. Gotina dawî ez spasiya we dikim. Wey ser çava û nat. Ku em kir mêvanê xwe radya bûyer û bi rastî ev heya Yanî wek dibê me dîsê me got dîrok e gerek mero neh bike û em dixwazin hêviya me ev e ku winda nebe hevayê xortê me yî niha jî piçkî vegerin yanî va tiştê kevn ev ev tiştê neh yanî bi rastî mane jê re tune yî. Belê rast e. Ema ev tarîxa xwe mirov vegerikî nas bike û him him mero ji xwe re ibretê jî digire û him jî Yanî civak pê. Tiştekî xweş e. Tiştekî xweş e. Baş em ê bi qesîdeyekê li cem we xweş dawî bikin, tiştekî diyarî guhdar û temaşevana dikin. Ez xatirê xwe ji we dixwazim, ez maykê û erbane û dengê dengbêj Hikmet Vavê Mihemed dikim. Xatirê we be bimîn di nava xêr û xweşiyê de. Min dî gulek nû bişkivî hêşyar dibûm wê saetê Min dî gulek nû bişkivî hêşyar dibûm wê saetê Nalî ji min diçû felek sebr û qirara min netê Nalî ji min diçû felek sebr û qirara min netê Sebr û qirar bo min nema Le'ba dilê bû mibtela Sebr û qirar bo min nema Le'ba dilê bû mibtela Zêde li ser min bû bela Lewra ku nalî namitê Zêde li ser min bû bela Lewra ku nalî namitê. Lewra dinalim dil kulêm her dem ji eşqa bilbilim. Lewra dinalim dil kulêm her dem ji eşqa bilbilim. Mecruhê jar û sêfilim vedixwim peyara şerbetê. Mecruhê jar û sêfilim vedixwim peyara şerbetê. Gel ewelî gel axirî ji rengê te re 100 aferî. Gel ewelî gel axirî ji rengê te re 100 aferî. Kes nabîne li rengê berê ile ku şahê qudretê. Kes nabîne li rengê berê ile ku şahê qudretê. Cümle eşya fena dibêj keyfiyetê. Cümle eşya fena dibêj keyfiyetê. Mazû dibin aşiq dibînin emretê. اللهم صل على محمد وآل محمد.